Zarokên şêrîn, zarokên xweşik, ev dem û hemî demên we xweş be. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftiyê jî me berê xwe daye gundê Eleqosê. Em ê derbasî nav zarokan bibin û mijara xeleka xwe vê heftiyê wan re parve bikin. Mijara xeleka me yî vê heftiyê jî bê zarok çawa parestina xwe ji nexweşiya dikin di hundirê dibistanê de û çawa haş paqijiya xwe dimînin. Ka werin em bi hev re derbasî cem zarokan bin. Merhaba. Başim. Navê te çi ye Şêrînê? Navim Nazîn e. Nazîn. Nazîn emrê te çiqas e? Ez nû ketime 80 de. Tu nû ketiye 80 de. Yanî tu refê çenda ye? Ya duwa me. Ê di duwa. Ka saeta te? Ew çi ye destê te de çi xweşik e? Ew çi ye? Min nesîb batatka derket. He, te ya nesîb, te çilo ya nesîb ji te derket? Yanî patatek bêjin hundirû wê de. Yanî di hundirê patatê de bûne? Tamam ew çi te ser destê xwe çi daniye? Navê min. Te bi çi na te bi çi daniye? Qelem. Qelem. Ma ev heme ne dibê gemar û nexweşî? Na, mane cih de ev jê dibê. Çilo tu jê dibê? Yani tên hal û sabûnê jê kê û jê bibê. Nazîn ez ê pirsekê ji te bikim. Em çilo parestina xwe ji nexweşiya bikin li dibistanê? Yani em ê çin yani wê mamostê me ji me re ciya me re lêxin û bêje em îde wê ciya me ên ew mê bin. He gor du nexweş bin mamoste ji dayika we were lê dixêne. Bes em çilo parestina xwe bikin ku em nexweş nekefin hê? Yani em nexweş nekevin em em ê em nexweş nekevin yani em ê çin medresê. Û em ji avê hevdû ne vexwin û derdora me bibê gemar em çi bikin? Em ê din hev. Em ê din hev û mê paqij bikin ne? Gelek cara zarok li dibistanê dema tiştekî dixwin destê xwe naşon nazîn. Ê tu çi ji war dibêjî? Yanî her wexta xwarinê xilas bikin destê xwe bişon bêca her qaqizkê xwe bixin zibalê de. Temam. Ka tu çilo destê tu kengî destê xwe dişo êca? Wexta ez xwarinê xilas dikim. Wextê tu xwarinê xelas dikî û berî tu xwarinê bixwî? Em ez tim nanê xwe awe şîş çom îde wexta dîsa xwarinê xwim dîsa nanê xwe çom. Ez çikî ji te re bêjim. Anha gundê we cemidî ye wele germ e? Êvara cemidî û sibha germ e. Êvara cemidî û sibha germ e. Tu cilê çilo diçê dibistanê? Em halo em cilê re sasê xwe dikin. Bêje îro em xilas kirin dersê xwe em çin nav derê û dîsa em çin nav derê sê car em ê çin nav derê bêje hesadî em ê çin malê. Her bijî ji te re. Hûn refê çenda cilên risasî li xwe dikin? Hemû. Hemû li xwe dikin. A. Hûn ji refê çenda heya refê çenda dibistanê de hene? Yeke çika ye korkan. Erê hûn ji refê yekê û çenda dibistanê de ne? Yek û du do. Heta şeşa. Heta şeşa her bijî ji te re tu jê hatiye? Eywa tu wilo carna tu fikirî nazîn tu mezin bibê tu bibê çi? Ez bim mamosta. Mamosta çi? Mamosta yanî mamosta dersa didê. Mamosta got dersa bidê. Ê dersê çi tu dixwazê bidê? Yê yê Kurdî. Yê Kurdî. Her bijî ji te re saet xweş. Saet xweştir. Merheba. Ehlen. Navê te çi ye? Navê min Demhat e. Demhatê şêr her bijî çawa yî Demhat? Baş im çawa yî? Ez jî baş im. Demhat ev der ku derê ye? Ev der bexçeyê me ye. Bexçeyê we ye. Demhat niha min li ber derî got ev teyarkê kê ne? Te got ê me ne. Min got ez derbas im te got niç. Çima niç? Min henek li we kir wala. Te henek kir. Eywa te çi çandî? We çi çandiye li vir? Wala bacan in, tivr in, tiştê ku têne çandin me çandine. Her bijî ji te re. Tu carna tê vir tu pêr mijûl dibê? Ê a ez carna têm. Her bijî. Te çima wilo çavê xwe girtiye dem hat? Ê çavê min têş. Çi bi çavê te hatiye? Ê li medresê dilîstim dar çavê min re çû. Wî dar çavê te re çû. Niha çavê te baş e? A. Her bijî ji te re mane tu şêr e dem hat ne? Tamam. Dem hat. Navê gundê we çi ye? Eleqos. Eleqosê. Îro jî cara yekemîn ez têm vê derê, ne? A. Zarokê vê gundî jî hatîne? Ê Xwedê hinek jî. Hinek jî. Tu diçê dibistanê? A. Sefê çenda ye? Heft. Ê hefta? A. Tamam. Dema ez ê pirsekê ji te bikim. Zarok gava diçin dibistanê, ne? Ê. Em bêjin dibistan hijmar gelek e û nexweşî zêde ne. Zarok çawa parastina xwe ji nexweşiya bikin? Wala bê ê tiştê wilo weke ava paqij, xwarinê, tişta ser destê xwe wilo nedên hemû cerasîm in, bê heş xwe hebin. Bê haş xwe hebin, destê xwe her tim bişon, gava tiştekî bixwin ne? Tu çilo haş xwe dimînî li dibistanê? Ê wala xerab. Nadara te xerab. Ez dênim xilas. De yala deyn. Ê dem hat. Tu çawa haş xwe dimînî? Ez ber sehkê dimênim. Erê. Û dikan ber çavê min e û û ez naderkevim ji derve gelekî. Her bijî ji te re. Û li dibistanê tu çilo haj nexweşiya dimînî, tu xwe çawa diparêzî? Ê yê ku nexweş bê mo nêzîkî wan nevê. Ê ji ber ku nexweşiya wan neyê ji mo were jî. Gerek kemama li xwe kin, ne? A kemama. Aniha tu bi zekemê ye. Ne? Tu çilo nexweş ket? Ê wala ez. Aniha êvarî gelkî sar e ne? A. Sibeha zû jî sar e. Û nîrwa germ e. Nîrwa germ e. Îcar wilo me re nexweş dikefê ne? Hûn niha li ber me ruha radizin ber mûkeyfê. A em ber wa tişta dirazin. Ê ji bo wilo jî hûn nexweş dikefin ne? Erê. Aniha gerek em nema li ber wan tişta razin. A. Tamam. Li dibistanê çi strana mamoste didê we? Ê Em strana ji we re dibêjin, ew dibêjin strana ji me dibêjin. He, yani stranê nû nadin we ne? No. Tamam. Gava hûn diçin dibistanê, hûn xwe rêz dikin, hûn çi dibêjin, çi sirûd dibêjin? Ey reqîb. Zanê bêjê. Xwedê ne gelekî. Ka parçekî biçûk ji min re bêj. Ey reqîb her maye qewmê kur zeman naşkê û daney topê zeman naşkê û daney topê zeman. Em Kurd in, Mîdya û Keyxisrewî, dil îman û a îman, ku her tiştîman, dil îman û a îman, Kurd û Kurdistan, kes nebe Kurd in mirin, kes nebe Kurd in mirin, Kurd jînde bê, jînde bê qet nakevê ala Kurdan, jînde bê qet nakevê ala Kurdan. Her bijî ji te re, her bijî şêr Demhat. Demhat ka soz bid tu li çavê xwe miqate bî? Soz. Em vê carê werin çavê te baş bûbê ne? Temam, saet xweş. Ya te xweştir. Merheba. Ehlên. Navê te çi ye? Êlîn. Êlînê, Êlînê çavê te çi xweşik in. Emrê te çi qas e Êlîn? 11. 11 salî. Tu diçê dibistanê? A. Trefê çenda ye? Ê pênca. Ê pênca her bijî. Ê nexuya ye trefê pêncayê. Êlîn, dibistana te li gund e? A. Tamam. Em îro hatine gundê we. Navê gundê we çi ye? Eleqos. Eleqosê. Çi qas gundê we xweş e Êlîn. Çi di gundê we de heye? Dar hene, av heye ke çem e. Kanî ka çemê we kanî? War bê dere heye. Wa av heye? Bas av qut bû. He, ava heye çikiyaye ne? Temam û li ku derê gelekî ji xwe re dilîzin li gund? Hemû dere. Hemû devera. Êlîn ez ê pirsekê ji te bikim. Tu li dibistanê jî hatiye? A. Dibistana we dest pê kiriye? A. Tamam. Mamoste dersa didin we? A. Çi dersan didivê we? Zimane, bîrkariya, îngilîzî, erebî û civak. Tu di kîjan gelek kîjan dersê di gelkî jê hatiye? Hemûka. Hemûka. Tu di bîrkarî cê hatiye? A. Tamam. Heft komkirinî sê? Deh. Tamam. Deh komkirinî sê? Sêzdeh. Deh komkirinî deh? 20. Tamam. Deh kêmkirinî dido? Heşt. Her bijî ji te re. Tu ziman jî hez dikî? A. Ka tîpê dengdêr ji min re bêj. A, E, C, A, O, I, U, E, O. Bise bise. Ji destpêkê. A. A, E, E, O, I, U. Her bijî ji te re. Temam. Ez ê îro Ez îro zaroka hemiya pirs dikim bê li dibistanê çawa parastina xwe ji nexweşiya dikin, çawa haş paqijiya xwe hene? Bi hinga ku hevaleke min ho nexweş e ku min ho xwe nêzîkê nekê. Û yê ku paqij bê ji xwe min hûn xwe nêzîkî wan dikin ne paqij bê min xwe nêzîkî wan nakin. Na, çênabe wilo. Dema ku em nexweş bin em ji avê hevdu navexwin ne? A. Ev yek. A di dua Min jî. xwarina hev naxwê. Her bijî a di dua jî zarok heme paqij in ne? A. Lê carna zarok bi zekemê dikevin. A. Min xwe nêzîkî wan nakin. Heya ku baş dibin ne? A. Temam her bijî ji te re. Dema ku dibistana me em bêjin qaxet li erdê bin em bidin hev yan na? Em ê dine hev de. Temam çêdibe ku mamoste tenê bidin hev? No. Çima gerek em jî bidin hev? Ê mamoste tenê nikarin bê zarok jî yarî we bikin. Temam bê em derdora xwe, refê xwe her tim çi bikin? Paqij bikin. Temam ez tiştekî dij te bêjim. Ew selikê ku mero deynê refa ne ê ku mero çopa xwe dixiyê, selikê çopê. Çêdibe ku tije bibe û bi ser re bifûrê û em neavêjin. Çê nabêm ho bêm ho bavêjin. Her bijî çima? Ê ji bo ku gelek bê gê ser ve dibê çê nabê. Çi çê dike? Çê nabê. Nexweşiya jî çê dike merove ne? Her bijî ji te re meror nexweşiya çê dike ji ber vê yekê gerek mere haş paqijiyê hebe. Temam her bijî ji te re. Lê di vê demê de anha em bêjin çi ye, payîz e wele havîn e wele zivistan e wele buhar e? Buhar. Niha buhar e? Na, payîz e. Payîz e, her bijî ji te re. Di payîzî de em bêjin rewşa hewayî çawa ye? Baş e. Baş e, em bêjin xweş e ne lê em bêjin nîro germ e, siba, sar e û êvar e. Wextekî wilo adî ye, wilo sar û germ e hinek. Temam, lê em bêjin behtirî xwe êvara gelkî sar e ne? Ji ber vê yekê zarok dema gelkî sar dibin û germ dibin çi bi wa tê? Nexweşî bi wa tê. Nexweş dikevin ji ber vê yekê gerek mere xwe biparêzê ne? Her bijî ji te re. Saet xweş. Ya te xweştir. Merhaba. Erê. Navê te çi ye? Murad. Murad. Murad emrê te çiqas e? 11 salî. 11 salî. Tu refê çenda ye Murad? 5. Ê pênca. Murad tu ji vî gundî ye? A. Temam Murad ez hatim tu zaroka ji xwe re dilîstin. A. Û car te jî tu gelekî tu tevhevî dikirin û tu tu radibû vî û tu radibû vî û tu çima wilo te çima wilo dikir? Hûn hemû wî nas dikin ne? Tamam hem jî te nas dikin ku tu wilo dikin. Tu ji kîjan lîstikê gelkî hez dikî? Ê gok. Gok çima gok? Ê gok xweş e. Tamam tu li ku derê bi gokê dilîzê? Melebê. Melebê dilîzê her bijî. Murad tu çê dibistana xwe? A. Tu jê hatiye li dibistanê? A. A çi ye? Bê erê. Erê. Carê ez ne jê hatîbûm, îsal ez seqtîm xwe jî ez min xwe pê kir. Her bijî tu salekê din ket îcar tu xurttir bû ne? A. Tamam. Çû te çi li cem xwe wilo ava kir heyat wilo xurt bû te got çi? Ê di etla de Yanî wextê medrese hate girtin min ji xwe re dixwend. Her bijî. Min xwe dermand nexwendinê. Erê. A û min nizanîbû gelek herfa. Ê niha êde mamoste me ez elmandime herfa. Erê. Û ez niha elmî me ez elmî me bixwînim jî. Her bijî ji te re her bijî Murad. Murad ez ê pirsekê ji te bikim. Axim nake. Tu çawa ha ji paqijiya dibistana xwe dimînê? Tu çawa parastina xwe ji nexweşiya dikê? Ez ji dibistanê têm ez cilê xwe ji xwe dikim. Ê dayika me cilê min Ev ya hani wilo destê xwe li wilo li dikim. Kenê te tê? Destê xwe wilo wilo nekin bira kenê yînê. De. De Murad. Dayika min cilê min çûyê ez çim xwe dirêj dikim. Ê dibê saet 2:30 ez pazê xwe dibim. Tu pazê te jî heye? Ê? Û piştre ez tiştekî dixwim, ez qaqizka xwe tavêjim ji balê de, yek ez ava kesî navexwim, ez ava xwe divexwim, çênabim ho ava elemê vexwê. Her bijî ji te re. Ez ê pirsekê ji te bikim. Te got pazê min heye ne? Tu pazê xwe dibê kur? Ez bim bin mala me re. He temam tu wan dibê heya kengî saet çend heya çend? 2:30 heta êvarî saet 6:20 deqa wa de. Tenê diçê? A. Dema diçê çi ji xwe re dibê bi xwe re? Şivan çi dibin? Şivan avê dibin û kerbar hene deqin pez dû va herê. Her bijî ji te re kûçikê te jî heye? Na hebû me me bir. Tamam. Çima te got çima kerê bi xwe dibin? Ê ji ber pez dûv herî. He, ji bo ku pez bi zê dûwî kerî ne? A. Temam her bijî ji te re. Saet xweş. Ya tu xweştir. Merheba. Ehlên. Navê te çi ye? Heyvroj. Heyvroj. Ê çi navê xweş e. Kîv navê wilo xweş li te kiriye? Jin xalam. Heyv û roj ne? Tu wek heyvekê tu wilo xweşik e. Kî te got nav li te kiriye? Jin xalam. Jin xala te. Heyv roj temenê te çiqas e? Ê 11. 11 salî tu çê dibistana xwe? A. Her bijî tirifê çenda ye? Ya pênca. Ya pênca. Heyv roj gundê we çi xweş e. Dar di gundê we de hene, av heye, darê çi di hewşa we de hene? Darê hemû hene, tirî, yê tirî, yê hinara, yê hemû hene, yê mişmişa. Her bijî heyvroj ez çikî bêjim te. Tu çê dibistana xwe? A. Temam saet çend ji xew hişyar dibê? Saet heft, heft û nîv. Heft û nîv, saet çend diçê? Heşt? A. Temam. Heyvroj Pirsekê bikim niha dibistanê hejmara me gelek e ne? Bê zarok pir in. Temam îcar demekê nexweşî pir belav dibin. Ê ha ji xwe tune bê her tim nexweş dikefê, bi zekemê dikefê, ji hevdû nexweş dikefin ne? Tu parastina xwe çawa dikê? Wexta çûme malê ciyam cilên wa dişûyê û ez destê xwe dişûm bi sabûnê û ez tême medresê, ez têm medresê la yê go ez ava xwe her yekê baş qetênê, em baş qetê. Her bijî ji te re. Heyvroj ez pirsekê ji te bikim. Tu haş paqijiya rifa xwe dimînê? A. Çilo? Yanî go qaskek bikeve em ê ra jinê da go salka ez balê mesele yanî go tijî dibê em vala bikin. Her bijî ji te re. Heyvroj Pirsekî de hûn refê xwe diçûn? A. Her bijî hemî bi hev re diçûn? A. Temam her bijî hûn şêr in. Ez çêkî bêjim hey viroj. Niha em bêjin dema em li kolanê jî dilîzin ne? Em vedigerin malê bikun hemî bûne toz. Em dest û rûyê xwe gerek bişon yan na? Em ê şon. Çima? Ji ber ku ê qirêj ew. Qirêj çêdibe gerek meriv dest û rûyê xwe bişone. Tamam. Tu rojê çend cara destê xwe çû? Gelek cara. Tamam berî xwarinê û. Û piştî xwarinê û xita û cem hevalê xwe tê û destê xwe çû û ji dibistana xwe tê û destê xwe diçe. Her bijî ji te re dema meriv ji dibistanê jî digêne. Hev roj tu mezin bibe tu dixwazê bibê çi? Ez dixwazim bime mamoste. Çima mamoste? Mamoste yanî lo xweş e. Xweş e kêfa te jî tê. Kêfa te tê tu çi bikê tu bibe mamoste? Ez mesela dersa bidim zar. Tu dersê çi bidê? Wek ziman. Wek ziman. Kêfa te ziman re tê? Her bijî ji te re. Tu çi ziman fêr bû îsal? Zimanê Kurdî. Tamam mamoste te fêrî çi dikê te çi ders bir? Dersa te yî çûyî çi bû? Ya go mesela şteqaliya xweş bi bi zarokan re bi mirovan. Tamam yanî rêzgirtin ne? Her bijî rêzgirtin çi ye? Ey em îhtîramê bidin zilamê mezin, zilamê mezin pîrekê mezin. Tamam jinên bi temen mezin ne yan em bêjin yê îxtiyar gerek merev çi bike? Îhtîramê bide. Rêzgirtina wan bigire. Tamam ma merev rêzgirtina yê temen mezin tenê bigire. Yê yê nefs wek dî. Ya ê temenê me de ji me biçûktir gerek mirov her tim rêzgirtina her kesî bigire ne? Belê. Her bijî ji te re saet xweş. Ya te xweştir. Belê zarokên xweşik zarokên şêrîn me demek gelekî xweş bi zarokê gundê Eleqosê re derbas kir. Anha jî beriya ku em xeleka xwe bi dayî bikin em ê çi zaroka re bêjin? Çîrok. Çîrokekê bêjin û ji çîroka hez dikin? A. Wê çaxê hûn ê heme bêdeng li çîroka min guhdar kin. Hebû tune bû. Rojekê ji roja pîrek hebû. Pîrê xwest ku tenûra xwe dadê. Kur û nekir vê pîrê, dar avêtinê, qirşik avêtinê, pif kirê pif nekirê ev tenûr pê neket. Pîr gelkî aciz bû, ji nişka ve dît ku çûkek li ser serê wê sekinî. Gava çûk li ser serê sekinî pîrê li jor nerî çûk jêr wiha got, Pîrê, wişte steriya nigê min tenûra te wê vê kefê. Pîrê got çûko, ma li xirab o, ma ewqa qirşik avêtinê, ma yê çilo bi steriya nigê te vê kefê. Got walla wê bi steriya nigê min tenûra te vê kefê. Pîrê jî çawa sterî ji nigê wî derxist û avêt tenûrê, tenûra pê. Tenûra pîrê vêket. Pîrê pir kêfxweş bû. Piştî ku pîrê nanê xwe li tenûrê xist û nanê xwe çêkir, bû çîvçîva çûko û çûko got erd bigê ezman striyangê xwe dixwazim. Çûko me tenûr vêxistiye, striyangê te şewitiye. Got ez nizanim. Ez, ez striyangê xwe dixwazim. Got li şûna wî pîrê tu dikarî heft nana bidê min. Pîrê jî neçar bû, rabû heft nan dan Çûko û Çûko jî firiya. Çûko firiya, firiya, çû, çû dît ku va şivanek li çolekê pişkil xistine nav şîr de û wilo şîr vedixwe. Çûko got çênabê şivano, ma kes pişkila dixê nav şîr de û ji te vî nanî û vî nanî bi şîr vex û bix û xelas. Gava ku Gava ku şivan wilo din kir, kêfa wî hat. Hema rayişt wî nanî bi şîrê xwe ve xwar. Hema rayişt wî nanî bi şîrê xwe xwar û deng jî jê derneket. Piştî ku şivan xwarina xwe xelas kir, çû ku erd bigê ezman ez nanê xwe divim. Vir de û wir de me nan xwar ku ez nizanim ez nanê xwe divim ya tê heft berana bidê min. Şivan neçar ma rabû heft beran danê û çûk bi riya xwe de çû. Çûko heft beranê xwe birin û bi rê ket. Meşiya, meşiya, vê carê giya gundekî. Dît ku li wî gundî dawetek heye û xwediyê gund xwarina dawetê çêkirine. Gava ku bala xwe dayê çûko çi bibîne? Dît ku xwarina dawetê hemi beq û req ser jê kirine. Rabû çûko got ma qey dawet e gundîno ma qey wilo dibe û ji we heft berana ji xwe re bikin xwarin. Gundî pir kêfxweş bûn û hama ji ser jê kirin ew beran û kirin xwarin. Piştî ku xwarina xwe xelas kirin, çûko got ka beranê min? Çûko ma ne te da me got ez nizanim wela ez beranê xwe divim. Çûk dît got va bûkê li hespê siwar dikin. Çûk got ya ez heft beranê xwe divim ya hûn ê jî bûkê bidin me. Çûko ma qey çê dibên bûkê bidin te got ez nizanim ka heft beranê min ya bûkê. Rabû gundiya ji neçarî Bûk dan çûko. Piştî ku çûko destê bûkê girt û meşiya meşiya vê carê giya ser çiyakî. Dît ku şivanek li bilûrê dixê. Kêfa çûko gelkî ji bilûrê dihat. Rabû çûk li cem şivan rawestiya û jêr got, Şivano, ka wer ez û te, ez ê bûkê bidim te, tu jî bilûrê bidi min. Gava ku şivan wilo bihîst pir kêfxweş bû. Raiş bilûrê da çûk û çûk jî bûk da şivan. Rabû çûk çû li ser kevirekî sekinî wilo got, Tû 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 tû, tû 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 tû. Min stiriyek da bi heft nana, min heft nan dan bi heft berana, min heft beran da bi bûkekê, min bûkek da bi bilûrekê, tû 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 tû, tû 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 tû. Çîroka me çû zeviya, rehme li dê û bavê me hemiya. We ji çîroka em hez kir? Temam, ka niha em heme bi hev re xatirê xwe zaroka bixwazin.